Heft bira. Hebû nebû carek caran rehmet lê bavê hazir û guhdaran. Di demên qedîm de heft bira hebûn. Dayika wan mirîbû. Bi bavê xwe re dijiyan. Rojekê bavê wan nexweş dikeve. Her heft kurê xwe li dora xwe kom dike ji wan re dibêje, Zarokê min vaye ez li ber mirinê me. Ez ji we dixwazim ku hûn bi heft xweha re bizewicin da hûn ji hev belav nebin. Piştî demekê bavê wan dimire. Piştî ku bavê heft biraya dimire, rojekê birayê biçûk ji birayê xwe ê dî re gotinên bavê xwe ê dawî dibêje. Her şeş bira biryarê didin ku herin li dinyayê bigerin, lê naxwazin birayê wan biçûk bi wan re were. Ji bêçaretî her şeş bira birayê xwe yê biçûk jî bi xwe re dibin. Di rê de li rastî xaniyekî gelekî kevn tên. Birayê mezin dibêje, Em ê li vir şeva xwe biborînin. Lê birayê biçûk dibêje, Na, ev der bi tehlûke ye, divê ku xwetiyê wî xanî hebe. Lê birayê wî biya wî nakin, şeva xwe li wir derbas dikin. Piştî şîvê her şeş birayên mezin dirazin, lê ê piçûk narazê. Derengî şivê şevê dibînê ku gurekî mezin tê ber bi xanî ve. Birayê piçûk şûrê xwe amade dike û dema ku gur tê bi gur re dikeve şer. Di demeke kin de serê gur jê dike û dixe tûrikê xwe. Roja dî rêya xwe didomînin. Dîsa bi şev rastî xaniyekî tên. Li vir şeva xwe diborînin. Piştî şîvê her şeş bira dirazin. Derengî şevê hirçek hatiye ber xanê. Biraya piçûk şûrê xwe amade kir û bi derbeyekê serê hirç ji bedena wî difirêne. Serê hirç dixe tûrikê xwe. Roja dî heft bira dikevin rêya xwe de. Dema ku bi şev rastî xaneyekî derbas xerabe tên. Birayê biryarê didin ku şeva xwe li vir derbas bikin. Her çiqas birayê biçûk nerazîbûna xwe têne ziman jî tu kes biya wî nake. Piştî şevê her şeş bira dikevin xeweke giran lê birayê biçûk dîsa narazîn. Derengî şevê dibîne ku şêrek tê. Bi derbeyek şûr serê şêr jê dike û dixe tûrikê xwe. Roja dî di rê de rastî mirovekî tên jê dipirsin. Xalo tu maleke xwedî heft keçik nas dikê? Zilam dibêje erê. Û mala ku xwedî heft keçik nîşanî heft bira dikê. Her heft bira diçin wî gundî. Birayên biçûk li ber hespa dihêlin û diçin mala heft keçike. Bavê heft keçike wan dawetî mala xwe dikê. Ji wan dipirse, We di rê de tiştekî sosret û xerîb nedît? Her şeş bira dibêjin na. Bavê keçike dibêje, Tu kes dî bi we re tune bû? Birayê mezin dibêje, Belê ez benî, birayê me piçûç jî hebû. A niha li ber hespa ye. Bavê keçike bangî birayê piçûç dike û jê dipirse, Te di rê de tiştekî sosret û xerîb nedît? Birayê piçûçik tûrikê xwe li ba bavê keçikê vala dike. Bavê keçikê ji her şeş birayê dî re dipirse. Ev birayê we ê piçûk ji we hemûyan wêrektir û bi cegertir e. Dû re dibêje, Ez ê keçê xwe bidim lê şertekî min heye. Şertê min hûn ê bi keçê min re şer bikin. Ku hûn serkeft bibin keçê yê ê we na. Ger keçikê min bi ser kevin ez ê serê we jê bikim û hûn bêçin. Heft bira ev şertê bavê vê keçikê pêjirandin. Dû re her yek biya di temenê xwe re şer kir. Her şeş birayê mezin li hember keçike têk çûn. Lê ne birayê biçûçk zora keçika biçûk bir û ne jî keçika biçûk zora birayê biçûk bir. Avê keçike her şeş birayê dî dana xatirê birayê biçûk efû kirin û her heft keçê xwe dana her heft biraya. Her heft bûk û zava heft roj û heft şeva dawet kirin. Çîroka me li diyaran rehmet dê bavê hazir û guhdaran.